هنرمند شیوکاریê Bolîvî Roberto Mamani yê navdar hewl dide gorî Korda Cîhanî ya Guinnessê derpas bike bê nîgarkirina avahiyên bajarê Çiyayî El Alto lê Bolîvya. Tîma hunermend got ji çel hunermendê şêwekar pêk tê dixwazin got wêneyan li ser avahiyên mezin ji 12 qata bilindtir çê bikin da got her kes karibe lê temaşe bike. Roberto Gojnetova Aymarana ye li Bolîvya di sala 1960 ji dayîk bûye. Berhemên wî li gelek welatên nav netewî hatine belavkirin. Gopiraniya karî wî li ser kultur û sembolê netewa wî ye. Roberto berî got dest bi nîgara da wî dike ew numuneyên biçûk ji wêneyên xwe re amade dike. Piraniyê wêneyê wî sembolîkên yê ji kultura wî ye. Da got wê kulturê bi xelkê bide naskirin û nehêle got bimre. Ver un mamani en un museo. Ev ji bo tiştekî bi tenê ye ku kesên bêmal û xizan karibin wêneyan temaşe bikin û bi wan dilxweş bibin. Tu dikarî wêneyên manmî li mûzexanê yan maleke zengîn bibînî. Lê ne ji bo kesên xizan e. Ji ber wê ez bi baweriya kultura xwe ya li ser danostandinê ava bûye vî tiştî dikim û bi wan re parve dikim. Roberto bi xwe fêrî hunerî bûye neçûye tu dibîstana. û hino xwe li pêş xistiye û karê xwe daye berçav. Got niha gelekî navdar e li seranserê cîhanê. Baweriya wî bi gelê wî tê, ji ber vî hawî jî ew dixwaze got çanda gelê xwe bi xelkê cîhanê re bide naskirin. Bi taybetî rengê wanî zengîn û sembolîkên yê ajel û siruştê. Sabiendo que iba a ser Ew ji bo xelkê Aymara ye ku ji cihê xwe derketine û bûne penaber û zor û zehmetiyan dikişînin ji bo têkilkirina çanda xwe bi bajêr re. Ez bi hunera gera me bi danostandinê re me. Ev avahî ji aliyê hikûmeta sosyalîst hatine avakirin ji bo alîkariya xelkê bikin. Lê Mamani bawer dike ku bi hunera xwe dikare dilê xelkê xweş bike. Ew xelkê xizan ê got nikarin herin mûzexana yan jî galeriya tabloyê wî temaşe bikin. Ew dixwaze gobaweriyê di nav wan de çê bike. Ew jî raza hunerê ye. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.